Em jî dixwazin çend tişta li ser van tiştê taybetî di ser Êzdiya de hatîn em jî kurdî em jî hinekî li ser peyivin. Eger em bêna fermana bi rastî em hatîne vî hedî jî yanî bes em zanin 74 ferman hatîne lê beriya wê divê em pirs bikin ka berî 74 fermana çend fermane dî bi ser me de hatîne. Ne bi tenê 74 in. Lazim em wek lêkolîn bikin tarîxê de em wan fermana zanin ê berî 74 fermana. Adî jî lazim em bibine bersivek ji van fermana re. Lê ma çawa em bibine bersivê ji van fermana re em pêşî li van fermana bigirin. Em wek ciwanên êzdî lazim em bibine destek, em bibine weka çawa însan Ewa ruhê xwe bike, bergiriyê ji ruhê xwe bike, lazim însan wisa ruhê civa meselen bergiriyê ji civaka xwe jî bike, ji miletê xwe bike, ji axa xwe bike. Lê ev meha heşt e derbas bûyî bi rastî meheke gelek em bêjin nexweş bû bi ser miletê me de bi taybetî hat. Meselen di wê mehê de em bêjin înficara Til Ezêr û gundê Ezêr û Sîba Şêx Xidirê jî çêbû. Bêjin bi hezara şehîd û birîndarên me çêbûn di wê rojê de. Ez bi xwe yek însan im, yeka ji malbata me pênc însan li wê înficara Til Ezêr û gundê Ezêr û Sîba Şêx Xidirê çêbûn. Lê her însanekî taybetî êzidî derdekî wî heye, kuleke wî heye, îşeke wî heye. Yanî însan nikare rast e hemû îşê xwe bîne ziman. Lê hema her însanekî eweke wî heye, îşeke wî heye. Em jî yeka tiştê Em bîne ziman em jî karin ji behrê dilopekê bîne der em yanî jî em dilopekê ji behrê bîne der. Taybetî li ser em bêjin komkujiya gundê Koço di wê rojê de hezara însan hande kuştin, hezara însan hande revandin taybetî dak û xwişkê ma hande revandin, hande îxtisab kirin. Em bêne ser vê mesela vî xortê êzdî û keça wî Rastî jî ev yanî çawa miletek cihekî bireve xwe çep cihekî bigire û parastina wî cihî hebê yanî milet bêje dê ez ê li vê derê sitirim însan li wî jî cihî nesitire bi rastî gelekê bi zehmet e. Heta çûkek çûkek jî yeke tu bête wê manê çûkek jî hêlîna xwe ma zanibe 100% Sitara hêlîna wî heye yanî ew çûk li wî cî çênake bi rastî jî. Yanî ev jî yanî mileteke mileteke derbederî bi serî hatî, xwelîserî bi ser de hatî, rev û ferman, qetil am, îxtisabkirina keçik û jina, girtina keçik û jina yanî heta niha Gorên me bi komel jî yanî vena gorên me bi komel vena bi seda gorên me bi komel hene bi tenê wek em bêjin wek Hecî Qîranî gotî tenê sîmkil dorê were anîne. Yanî di vê gotinê de em wextê dema ku me seredana gorê bi komel jî kir yanî heka zimanê wan gorê bi komel hebana wan jî kê gotba pêşmerge reviyane yanî tiştekî berê bi çav e. Ev keçika hatiye îxtisabkirin jî bi rastî Êşeka em bêjin gelek ya mezin bû nexweşek bû me hema êşa vê keçikê û bavê êşa lê ev meselaka çêbûyî bi ser vî xortê êzdî û vê keçikê de em tiştekî dî wek mînak li ser bidin weka meselek hebû got dîkê wan winda bûbû got li dîk nepirsîn got talî fedrek tê re çû got çêleka wan winda bû got çûna bayekî got ka çêleka me winda bûye got ne herin li dîk bigerîn û ne çêlekê bînin. Vêce mesela van her du keçikên bêjin rojava yanî ew heke ew hat be hilkirin ev bi serê vî xortê zî û vê keçikê de çênedibû. Em wek ciwanên nêzdî divê em bibine bersivek ji van fermana re em bêne perwerdekirin derketina xaric bi rastî bi nêrîna me bi dîtina me yanî ne hil e. Însanek Ji malekê belkî deh duwanzdeh nefer bin ew jî yek ji malê derkeve xaric ew jî li behra de bifetise. Heta li xaric jî bin li xaric jî bin yanî heke mirin wê hîne vê axê. Hebûn û nebûna wan ev ax e. Gelek ji miletê me yanî berê xwe dine xaric. Lê em hêvî dikin miletê me dernekeve xaric û li axa xwe xwedî derkevin li van şehîdê di fermanê. Heta niha qêrîna dayik û xwişka li guhê me de heta niha li Mûsilê, li Reqa, li Sûriyeyê bi taybetî yanî hene. Li Siûdiyê hene yanî li her derê hene. Ew niha Kurdistan jî yanî bi rastî jî wek em bêjin cewazet fewrî ji miletê me re çêdike. Heta digehîne Tirkiyeyê jî em bêjin bi diravekî kêm miletê me yanî nefsa îşeka pîs li însan bê. Tu her teq tu parçekî jê jê bikî ema bi temametî ke tu ew parça a goştê pîs e ke tu ji wî ji wî însanî nekir wê hemû bi xwe re xera ke. Ev jî yanî weke îşeke pîs li însan derdîtin û dibêjin em ê helêl te kin, em ê te alicin, em ê te ew kin yanî rastî jî bi dîtina me ev tiştekî şaş e û dîsa ez bangewaziyê li keç û xortê êzdiya dikim. Rast e berî 2014 38 belkî geleka ji me Bi silehê nizanî gelek ji me fikrekî ew li sêrî de bû. Lê hema niha me fikrek ji xwe re girtiye. Em jî li ser wî fikrê wê rêbazê ne û careke dî em dibêjin Xwedê Tawusî Melek wan şehîdê çûyî hema birehimîne û serê Êzdiyayî sax be û careke dî hûn bi xêr hatin ser sere û ser çavan. Wekû ciwanê Êzdixan wekû xelkê Şengalê ne. Zanî wisanekê de çend cara wisa yanî. Yanî hikûmeta KDP yanî dîtirê yanî wekû dewleta Osmanî yanî bi her şiklekî yanî mihawilê dikin yanî gelê me Şengalê koçber bikin. Zanî yanî em jî wekû ciwanê Êzidxanê em em heta yanî heta dilopa xwînê dawî laşê me de heye em ê rêgeriya vî tiştî bikin. û ya dî jî yanî meselen bi her şiklekî bi her her tiştekî wisanekê de yanî mihawile kirine yanî gelê me li vir de koçber bikin gelê me Yani li fermaneka dî re derbas bikin. Bes em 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 vê carê yani em em yani her însanek jî em jî xwe deîf nabînin. Em em bûne xwedî rêxistin, em bûne xwedî însanetî. Yani adî jî yani nihanekê jî yani wisanekê de yani rêya dewleta wan vedikene yani meselen vîn şingalê vala bikin yani li vîn wisanekê yani miletê me yani careka dî jî wisanekê de Yani zanî nihanke miletê me yani wisa çê yani Tirka axa xwe bidin fermaneka dî ev ev me re bê fermaneka dî jî yani vêca a dî jî yani tifaqiya milet ya êzdî yani bi ciwantiyê tê dest pê kirin wekû gotî jî me bi ciwantî dest pê kirin me bi ciwantî ser jî bikevin. Bi rastî miletê me ekteriya miletê me nihaneke Şingal dihêlîne vala û diçine welatekî dîtir û xizmeta welatekî dîtir dikin. Îro em karin bêjin em rêgiriyê moka ciwanê Şingalê rêgiriyê li vî tiştî bigirin ke meselen terka welatê xwe nedin û bêne Şingal. Em çawa karin bêjin meselen wijdana însan û demîrê însan çawa qebûl dike ke li vê derê bi hezar bi hezara li vê derê ser vê axê şehîd bûne bi hezara vê derê tiştê herê nexweştirê bi serê miletê me yê êzdî hatiye û bi hezara zarok li ser vê axê hatîne kuştin. Yanî çawa karin meselen çine a cihekê dîtir û xizmeta a dijminê xwe bigirin li wê derê. Meselen ez bêjim heta nihaneke li welatê dîtir wextê çine wan welatê dîtir îro Şingal meselen Meselen wextê çine a dewletê dîtir Şingal vala dihêlin dijmin meselen zêdetir nêzingî î axa me dibe zêdetir nêzingî meselen me dibe bes bila dijmin baş baş zanibe ke meselen em weke ciwanê Şingalê çi xort çi keç em karin meselen em ciwanên me yê Şingalê û miletê xwe perwerde bikin û zane bikin û pêşiya her tiştê nexweş û her tiştê dijmin bîne rêka me de em karin meselen ev 74 ferman bi serê me êzdiye de hatine em karin weke bêjin bila bibê hezar û her em serî danaynin û her miletê me pêş keve û her em ê zêdetir bin em kêm nabin. Em her ser bilind in bi axa xwe û welatê xwe û meselen ew cihê ew meselen ew ciwanên me yê Çingalê ke ser vê axê hatîne şehîdkirin. Meselen her şehîdekî me em cihê wî şehîdî digirin û em mezintir lê tên û meselen me teqet bi nefsa xwe heye ke heta dinê dijmin nikaribe me bişkênê. Em weke ciwanê Çingalê ez hêviya xwe digihîn me hemû cihî û hemû miletê me ke rabine ser xwe û rêgiriyê li vî tiştî bigirin û meselen hanekê ev tiştê herê muhimtirê ke meselen mujtemeyê me û miletê me çiye axeke dîtir ser wê axê dijminê me bi seheltirîn tişt û bi seheltirîn terîqe karibê destdirêjiyê ser wî tiştî bike û meselen wî tiştî ji nav bibe. Ez karim bêjim te meselen hanekê ew li wê derê meselen ew keçika a şeş salî û meselen babê wê hatîne kuştin yanî vî ev tişt ney meqûl e meselen ke elê miletê xwe bane êzdî Meselen em weke êzdî em karîn vî tiştî bi serê miletê xwe bikin, em weke ciwanê Şingalî em karîn vî tiştî bi serê miletê xwe bikin? Ekîd e na. Meselen nêv dijminê me din heke însanî nêv dijminê xwe de bê dijminê wî karê bi seheltirîn terîq wî bişkênê û meselen wî ji nav bibe. Em weke ciwanê Şingalî em karin vê dirê bêjin em li Şingalê em karin meselen rêgê li vî tiştî bigirin û em dengê xwe bigihîne miletê xwe. Meselen vî tiştî guh lê bibin û zanibin kî dijminê wan e û zanibin xwe perwerde bikin û rêgê li van tişta bigirin. Tiştê min dixwest ev bû û rastî hêviya min ew e ke miletê me bitir zane bibe û bitir pêş bikeve û meselen em rêkir hemû tiştê nexweş bigirin û em her serbilind in meselen bi hêza xwe bi qeweta xwe em weke jin em karibin van tişta hemû em van tişta re bibin bersev û hêviya min ew e meselen ew ê di ketîne fikrê wan de ke terka axa xwe bidin ew ê azad bin bila qen zanibin ew însanê ne li axa xwe de bê heta dinê azadiyeke wî nîne û heta dinê qeweteke wî nîne û nêv dijminê xwe de ye. Hêviya min ew e her însanek bête nêv axa xwe de û meselen xwe zane bike, xwe perwerde bike û meselen midafea mujtemeyê xwe bike, midafea miletê xwe bike û azadiyê bigerin.